Silav gelê qutabîyan. Em dê wana xwe virke dest pê keyn bendê şeşê ku ew jî lezetiya karlêkan e û dê li destpêkê li pişka êkê ku ew jî babetên kiryara karlêkê ye. Gelê qutabîyan, her çend karlêkên kîmyayî ne bi têkirayên jêk cuda rûy diden anku her karlêkekê lezatiya xwe ya heyî û lezatiya karlêkên kîmyayî ya girêdaye bi du xala ve. Xala yekê gelê qutabîyan ew jî rewta wê wizê ku karlêk li dîv tiştin û guhorînên bi ser her gerdeka ji madên karlêkerdan de dihên. Û bi wê zincîra pêngavan ku karlêk tê de derbas dibîtin em dibêjînê rêbaza karlêkê. Gelê qutabiyan, wekî berê ke me amaje pê kirî, me gotî karlêk çend pêngava rî detin û me digot em bijne van pêngava pêk ve em bijnê rêbaza karlêkê. Belê dibîtin bo her karlêkekê pitir ji rêbazekê hebîtin. Bo nimûne eger em bên vêrê karlêka di navbera gaza haydrocîn û gaza yodî werbigirît. Dibîtin ev corê karlêkê bi du pêngava rî bidet wekî vê nimûnê û her wisa dibîtin ev corê karlêkê bi sê pêngava rî bidet wekî vê nimûnê. Belê di rêbazên karlêkê de gelê qutabiyan me madeyekê heye em bijnê madê navincî anku em bijnê madê nêwan. Madê nêwan çi ye? Ew made di pêngavek ji pêngavên rêbaza karlêkê peyda dibîtin û di pêngava dîv de Karlêkê diketin û di hewkêşa giştî de dernakevîtin. Gelê qutabiyan, virê me hey bîrdoza vêkeftinê. Aya bîrdoza vêkeftinê çi ye? Bîrdoza vêkeftinê gelê qutabiyan, komeka min girtiyên vêkeftinan û karlêkan eger du made karlêkê bikin, pêdiviya gerdên wan vêk bikevin. Ev e mercê bîrdoza vêkeftinê ye. Ango eger me du madên karlêker hebin, divêtin tenokê van her du madên karlêker vêk bikevin heta karlêk rî bidetin. Û ta ku karlêk anku vêkkeftin ya kara bîtin, pêdiviya du merc hebin. Mercê yekê gelê qutabiyan bijîtin aristeyekê guncayî hebît û mercê duê jî dibijin gelê qutabiyan bireka pêdiviya wizê hebîtin. Û ew bira pêdivî jî ya wizê bo hindê ye da elektronên hawhêzî di nav bera gerdan de pêk ve bêhne girêdan û û eger vêkeftinê her du merc hebin dibêjine ewê corê vêkeftinê vêkeftina kar a. Gelê qutabiyan, eger em bên şêwekê ronkirinê werbigirîn li ser mercê yekê yê vêkeftinê Navbera karlêkeran de da ku bîte vêkeftineka kara, ew jî me got divêtin vêkeftinê navbera tenokên karlêkeran de arasteyekê guncayî hebîtin. Wek nimûne. Madê ey bî karlêkê digel madê ey bî biketin. Her gerdîleka ey dêv gerdîla beramberî xwe ya ey kevîtin û gerdîla bî jî dêv gerdîla bî ya beramberî xwe kevîtin. Demê ev gerdîle vêke dikevin, gerdîla ey digel gerdîla ey ya beramberî xwe Eger bireka pêdiviya wizê hebîtin, dê şên elektronên xwe yên hawhêzî pêk ve girêdin û dê bi me bendekê nî çêket. Heman şêwe gerdîlabî, demê bi gerdîlabiya beramberî xwe dikevîtin, eger bireka pêdiviya wizê hebîtin ku em bijinê wiza çalakkirinê, dê bendekê nî çêketin. Li vêrê gelê qutabiyan dê bi me pêkhateyekê veguhastî çêket em bijinê Alozê çalakger û di alozê çalakger de gelê qutabiyan ew bendê dikevin yê di navbera A û B û A û B dê şikên. Çikî bo me bendê yê di navbera A û A û B û B peyda bûy. Û A û A dibîte tenokeka cida û B û B dibîte tenokeka cida. Heger em bên sekenê gelê qutabiyan ew madê bo me peyda bûyn ciyawaz in ji madên destpêkî karlêkirî. Li vêrê bo me berhemê peyda bûy û em dibêjin vê corê vê keftinê vê keftina Kara. Belê eger em bên bi şêweyekî dî werbigirin gelê qutabiyan aristeyê guncaw nebîtin. Eger gerda ey bî karlêkê digel gerda bî ey biketin. Verê gelê qutabiyan gerdîla ey dê vêkeftinawê digel gerdîla bî ya beramberî wê kevîtin. Û her wisa gerdîla bî dê vêkeftinawê digel gerdîla ey ya beramberî wê kevîtin. Demê ey û bî vêk dikevin gelê qutabiyan heke bireka pêdiviya wizê hebîtin ku me got em bijnewî wiza çalakkirinê Dê bendekî nî çiket û her wisa bî û ey jî wextê vêkê dikevin wêrê jî eger bi rega pêdiviya wizê hebîtin dê bendekî nî çiketin û ewî pêkhateyê me got em bijinê alozê çalakger. Û di alozê çalakger de gelê qutabiyan piştî bendê di nî navbera ey û bî û bî û ey peyda bûy dê ew bendê dikevin evî di navbera ey û bî û bî û eyê dîtir şikên û dê me madeyekî peyda kin. Eger em bên berawird bikin gel karlêkerî heman madê karlêker yê peyda bûy ramanayî li virê ew e bo me karlêk rî nedaye anku karlêker rast e vêketin belê ariste neyê guncayî bû heman tenê di karlêker. peyda kirin. Li vêrê em dibêjine vê corê vêkeftinê vêkeftina ne kar a. Gelê xutabiyan, eger em bên vêrê pênasa wiza çalakkirinê û alozê çalakker bihez bikeyn. Pênasa wiza çalakkirinê ku bi hêmayê EA tête hêmakirin ê dibêjîtin kêmtirîn bire ji wiza pêdivî bo guharîna karlêkeran bo alozê Çalakger. Belê gelê xutabiyan heman dem de heger kalêk pêçewane rî bidet me hey wiza çalakkirinê ya pêçewane ew jî dibîte kêmtirîn bira wiza pêdivî bo guherîna berheman bo alozê çalakger. Û her wisa gelê xutabiyan me ye hey alozê çalakger. Pênasayê çi dibijîtin? Alozê çalakger bijîtin pêkhateyekê veguhastiye ji vêkeftina kara pêk dihêt demê têkşikana bendên bineret û Pêkînana bendên nû û berztirîn bihayê wizê pêşan didetin id karlêka kîmyayî de. Gelê qutabiyan vêrê me çend xalekên heyn li ser alozê çalaker. Êkî ji wan xala gelê qutabiyan dibêjîtin alozên çalaker di qonaxên kurtên pêkhatinê de pêkvegirêdaneka parçeyî ya hey û ev pêkvegirêdane biyavekê navincî ye bo karlêkeran û herwisa Berhem hatiyan. Û her wisa gelê qutabiyan me xaleka dîtir jî kayît bijîtin, çêdibît alozê çalakger dubare bendê bineret pêk bînîtin û û paşê bizivirîtin û cuda bibin bo tenokên karlêker yan bendên nû pêk bînîtin û jêk cuda bibin bo tenokên berhem. Û xaleka dî gelê qutabiyan bijîtin berovacî madê nêwan yê me berî nûke behskirî ê di rêbaza karlêkê de. Bijîtin alozê çalakger Heta radeyekî di cêgir in, pêçewaney madê nêwan. Û xaleka dîtir jî dibêjî di gelê xutabiyan, alozê çalakger temenekî zir kurt yê hey û di vî temenê kêm de bendên wî dikevine ber kiryara têkşikanê û peydabûnê. Gelê qutabiyan, eger em bên li virê nimûneyekê ser şêwê wizê diyar bikin id astêt wizê id karlêka kîmyayî de. Wekî berî nûke jî me di bendê pêncê de gotî gelê qutabiyan me du curê di karlêkayê teyn. Me yê teyn yê di germî der û me yê teyn yên germî mij. Gelê qutabiyan, me got eger em nimûna xwe werbigirîn wek karlêka germî mij. Eger em bên şêwê wê yê rûnkirinê destnîşan bikin. Me got gelê qutabiyan eger me hebîtin karlêka germî mij da û ji bîr nekin gelê qutabiyan karlêka germî mij da ku buhayê enthalpiya karlêkê mûceb e an ku me di bendê pêncî de gotbû wiza berhemî dê meztir bîtin ji wiza Karlêkerî û di şêwê rûnkirinê wizê de gelê qutabiyan ku me aristekê hê ku ew rewta wizê bo me destnîşan diket û me aristekê hê jî rewta karlêkê bo me destnîşan diketin. Gelê qutabiyan astê di wizê di her karlêkekê de me sê astê diheyn. Êkê şona dibîte astê wiza berhemî û astê wiza karlêkeran û astê wiza alozê çalakger. Bes wekî berî ke me gotî gelê qutabiyan. Astê wiza alozê çalakger berztirîn astê wizê ye. Çimkî guherînê di karlêkê xirb birê de rî den anku di alozê çalakger de bendê dikevin ji dikên û bendê dinî çêdibin ji ber hindê bi me dê berztirîn astê Wizê destnîşan ketin anku bersên astê wizê gelê qutabiyan dê bide yê alozê çalakger. Belê her du astê dîtir gelê qutabiyan. Eger karlêka me germî mij bît, me got karlêka germî mij de wiza berhemî mastire çiya karlêkerî. Madem germî mijê de berhem mastire anku astê wiza berztir dê bîte ya. Berhemî û astê wiza nizimtir dêbîteya karlêkerî. Û gelê qutabiyan hemî dema demê karlêk rî detin dê karlêk ji karlêkerî dest pê ketin. Piştî ji karlêkerî dest pê ketin dê berev Alozê çalaker veçî. Piştî digihete alozê çalaker bendê dikevin ji dikên û bendê dinî pêk tên ji nîka karlêka me dê berev berhemî veçîtin. Erê ev ciyawaziya wizêtê de rî det buhayê to çi ne em dê rabîn destnîşan keyn. Gelê xwetabiyan me gotibû wiza çalakirinê Ew wiza pêdivî ye bo guherîna karlêkera bo alozê çalakger. Anku ji alozî bo karlêkeran gelê qutabiyan em bijne vê wiza çalakkirinê. Belê gelê qutabiyan berî ke jî me amaje pê kirî heger karlêk pêçewane bizavirît. Anku. Ji berhemî dest pê bike dê berev alozî veçît û dê şinika berev karlêkera veçît. Wî demî dê me wizeka diya çalakkirinê hebît em bijînê wiza çalakkirinê ya pêçewane, EA. Daş. Gelê qutabiyan. Ev e her du birêt wizêt wiza çalakkirinê bo ya rasta wan e û bo ya pêça wan e. Û ji bîr nekin me berî nû kes jî got û me bendê 50 jî de behs kirî gelê qutabiyan ciyawazî navbera astê wiza berhem û karlêkeran gelê qutabiyan em bijine wê wiza karlêkê anku enthalpiya karlêkê. Her wisa gelê qutabiyan. Eger em bên sehkeynê. Ew ciyawaziya di navbera wiza çalakkirinê ya rastewan e û wiza çalakkirinê ya pêçewan e ku a ev ciyawaziye ye. Ew ciyawaziya di navbera her du wizê çalakkirinê de gelê qutabiyan ya yeksan e bihayê delta H a karlêkê. Anku em şên bêjin delta H a karlêkê ciyawaziya di navbera wiza çalakkirina rastewan e û wiza çalakkirina pêçewan e de. Ev e şêwekê rûnkirinê gelê qutabiyan eger nimûna me karlîkêka germî mij bîtin. Belê gelê qutabiyan virê me têbîniyek ji kay aya lezetiya karlêkê çi peywendî bi wiza çalakkirinê ve heye. Gelê qutabiyan lezetiya karlêkê peywendiyeka pêçewaneya heye digel wiza çalakkirinê. Anku çend wiza çalakkirinê ya karlêkekê kêmtir bîtin Dê jimara vê keftina navbera karlêkê re zortir bît û li wî demî dê lezetiya karlêkê jî zêdetir lê yêtin. Anku çend wiza çalakirinê kêmtir bît, lezetiya karlêkê dê pitir bîtin. Eger em bên gelê xwe tabiyan bi xwe vê pêçewane û rastewane berawird bikeyn. Ev î eya rastewane gelê xwe tabiyan ya kîj corê karlêkê ye ya germî mijê ye. Û ev î eya pêçewane gelê xwe tabiyan ya kîj corê karlêkê ye Pêçewane germî mijê gelê qutabiyan me germîdera hey. Eger em bên nimûna germî mijê germîderê berawird bikin gelê qutabiyan dê bînîn lezatiya karlêka germîder dê meztir bîtin ji lezatiya karlêka germî mij. Eger bo çiye gelê qutabiyan? Çinkî lezatiya karlêka germî der heger em bên berawird bikin geliya germî mijê, lezatiya karlêka germî der pitir e ji lezatiya karlêka germî mij çinkî wiza çalakirina germî der kêmtir e ji wiza çalakirinê ya karlêka germî mij. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê bi xwe çend yasayekê di bîrkarî destnîşan bikin ku em dê bifayî ji vê şewê rûnkirinê wiziyê bînin gelê qutabiyan, êkê şona wekî berî nike me gotî gelê qutabiyan. Wiza karlêka pêşîn e. Yeksan e bi wiza madên berhem jê biçît wiza madên Karlêker. Belê eger em bên delta H a paşîne bi xwe destnîşan bikin gelê qutabiyan wî demî dibîte wiza karlêkera jê çît ya berhema anku dibîte wiza karlêker jê çît wiza madên berhem. Û her wisa gelê qutabiyan eger em bên bi xwe bihayê wiza çalakkirinê ya rastewane û ya pêçewane bi xwe Destnîşan bike. Gelê qutabiyan wiza çalakirinê me got ew wiza pêdiviye ya rasta wan e ya karlêkera geyînte alozê çalakker. Anku wiza çalakirinê ya rasta wan e ciyawaziya di navbera wiza alozî digel ya karlêkerî. Anku dibîte wiza alozê. Çalaker jêr çît wiza. Karlêkera. Belê gelê qutabiyan bo wiza çalakirinê ya pêçewan e. Wiza çalakirinê ya pêçewan e, ew jî ciyawaziya di navbera wiza alozê çalaker e digel wiza berhemê. Anku li wî demî wiza çalakirinê ya pêçewan e dibîte wiza alozê. Çalaker jêbçîtin wiza berhemî û yasa dîmakê gelê qutabiyan ku ew jî me berî nike jî behs kir di wî şêwê rûnkirinê de. Em şên delta H a pêşiyê ya karlêkê ya pêşîne bi xwe destnîşan bikin bi rêka wizê çalakkirinê. Gelê qutabiyan me gotî ciyawazî di navbera wiza çalakkirinê ya rastewane û ya pêçewane Ew ciyawaziya di navbera her dukan de yeksan e bi çi? Delta H a karlêkê. Anku em çê bijîn delta H a pêşîne dê bîte çi gelê qutabiyan dê bîte EA jê biçît EA fethe. Gelê qutabiyan eger em bên virê çend têbîniyeke werbigirîn. Têbîniya yekê dibijîtin bi bilindbûna pila germiyê wiza livînê û lezatiya gerdan Bilind dibîtin û bilindbûna lezetiya gerdan dibîte egerê zorbûna jimara vêkeftina navbera gerdên karlêkeran de. Anku em şên bêjîn bi bilindbûna pila germiyê, gerdên pitir dê xîte ber wiza çalakirinê û dê lezetiya karlêkê zêde ketin. Û têbîniya duê gelê qutamiya bêjîtin, demê vêkeftina gerdan, pişkek ji wiza li vîna wan ya bilind dihête guhorîn bo matewizê di nav gerdên vêkeftî de û eger bireka temam ji vê wizê hate guhorîn, gerdên xwedan aristê goncay dê çalak bin û hosa bendên nûî dê peyda bin û bendên kevin jî dê hêne şikandin û bi vê veguhastinê de dê alozê çalakker peyda bîtin. Û gelê qutabiyan, têbîniya sêr bijîtin karlêka pêşiyê û ya paşî anku karlêka pêşîne û ya paşîne. Heman alozê çalaker peyda diketin. Tenê ciyawazî di ew bîtin corê di bendê di nî û kevin de. Anku ew bendên arasteyê pêşiyê de rî det yên bendê di kevin û nî di pêçewane êne dirustkirin û bendê Nî dê di aristê pêçane de êne şikandin. Û gelê qutabiyan xala çarê anku têbîniya çarê ku eve jî carekê li pirsiyarê mîzarî hatibû bîrdoza vê keftinê tenê li ser karlêkên lêkhelweşanê nagoncîtin. Çimkî karlêkên lêkhelweşanê gerdeke lêkhelweşîtin bo du gerdên dî yan gerdek gel gerdîleka dî an dê te Gerdek dê teşkandin bo du gerdîla. Anku em tenê şên bêjîn bîrdoza vê keftinê tenê li ser kalêkên lêk helweşanê na guncîtin. Gelê qutabiyan eger em bên vêrê nimûneka bîrkarî şîkar bikeyn. Ser wiza çalakirinê û alozê çalaker û wiza berhem û Karlêkeran da. Gelê qutabiyan êkiş nimûne û mehêt bijîtin eger me karlêkek hebîtin. Delta H pêşiyê yeksan bîtin salê bi 10 kîlocol ser mola û wiza çalakirina pêçewanê jî ka deme ya gotî ew jî yeksan e bi 40 Kîlocol ser mola. Pirsyariya gotiya me karlêkeran ser astê wiza sifrê ibda ne. Anku wiza karlêkeran gelê qutabiyan ya gotiya me yeksan bike bi çendê? Ib sifrê. Ya gotî ew bihaytmayî bo me destnîşan bike û dîv de şêwê ronkirina wizê jî bo me Binivîse. Gelê qutabiyan. Eger me delta H a pêşiyê hebît û me wiza karlêkera hebîtin gelê qutabiyan, vêrê em dêşîn bi xwe wiza berhemî destnîşan bikeyn. Çikî delta H a pêşiyê yeksan e. Wiza berhemî jê biçît wiza. Karlêkeran. Gelê qutabiyan delta H a pêşiyê yeksan e bi salib de yeksan e wiza berhem jê biçît. Karlêker jî gelê qutabiyan pirsyarî de gotiye me bi dane sifir. Li wî demî gelê qutabiyan wiza berhemî dê yeksan bîtin salib de. Kîlo cola. Dîv da gelê qutabiyan. Eger me wiza berhemî û ya karlêkerî hebîtin. Em dişên bi xwe bihayê di mayê jî destnîşan bikîn. Belê gelê qutabiyan me têbîniyek jî di bendê pêncê de wergirt bû. Têbîniya me çi digot? Got hemî gava demê em karlêkekê pêçewane bikeyn delta H a wê tenê di îşaret pêçewane bîtin. Anku eger me bivêt em bi xwe delta H a paşiyê destnîşan bikeyn, delta H a paşiyê her yeksan e delta H a pêşiyê bes ib pêçewaney îşaretî. Anku ka delta H a pêşiyê çend e jimare heman jimare bes dê Nîşaneka pêçewane bîtin. Anku li wî demî gelê qutabiyan delta H a paşiyê dê yeksan bîtin bi mûceb 10 kîlocol ser mol. Gelê qutabiyan vêrê me çend buha destnîşan kirîne ev e êk, du, sê, me wiza berhemî jî destnîşan kir ku ew çar û ya paşiyê jî me destnîşan kir ev e pênc. Gelê qutabiyan vêrê me mal wêrê em wiza Çalakiriniya rastewane û wiza alozê çalakir destnîşan bikeyn. Gelê qutabiyan me. Em şên bi xwe wiza alozê çalaker ji wiza çalakiriniya pêçewane destnîşan bikin. Çikî me yasayeka hê dibêjîtin EA ya pêçewane anku wiza çalakiriniya pêçewane yeksan e. Wiza alozî jê biçît wiza Berhemî, Başe gelê qutabiyan. Î eya pê çawan e, me ya hêl vêrê 40 e, yeksan e. Ev wiza alozî gelê qutabiyan. Jêr çît, ya berhemî jî gelê qutabiyan, vêrê me ya hey ku ya berhemî ew jî yeksan e, salib dehê. Jêr çît, salib deh. Salib û salib gelê qutabiyan dibîte mûceb. Heger em veguhêzîn bo layê dî, dibîte 40, jêr çît, deh, anku li wî demî gelê qutabiyan, Dê wiza alozê çalaker dê yeksan bîtin ib sîh kîlo col. Ev li vêrê jî gelê qutabiyan me bi xwe wiza alozî destnîşan kir. Û her wisa me wiza delta êça paşiyê jî destnîşan kir. Li vêrê me mal wêrê gelê qutabiyan î eya rastewane em destnîşan bikeyn. Î eya rastewane jî gelê qutabiyan EA yeksan e. Wiza alozî jê biçîtin wiza karlêkeran. Gelê qutabiyan wiza alozî me bernîke gotî sî he. Jê biçêt ya karlêkeran jî sifr e. Dê wiza çalakirinê ya rastane di me hev derkevîtin sî kîlocol. Ev e jî bi me buhayê EA hate destnîşankirin. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê şêwê ronkirinê û wizê bi xwe çêkeyn. Me got di şêwê ronkirinê de gelê qutabiyan me sê astê di wizêyê de heyn. Êkê ji wana gelê qutabiyan astê wiza karlêkera ev e êk û astê wiza berheman ev e du û me hey astê wiza çalakirinê ev e sê. Em pêdivî van her sê astê di wizê ne demşên şêwê rûnkirinê bi xwe destnîşan bikin. Gelê xwe tabîn ew buhayê di me hey kevne navbera salib deh û sifir û sê. Anku em dê ji salib dehê dest pê keyn. Dîv de me hey sifir, dîv de me hey deh, me hey 20, dîv de me hey sê. Gelê qutabiyan sal bi dehê de ev astê wizê me li vêrê hey ew berhem e. Û di sifrê de gelê qutabiyan ew astê wizê yê me hey ew karlêker e. Û di sîhê de gelê qutabiyan ew astê wizê me hey ew jî dibite astê wiza alozê. Çalakger. Wekî berê ke gelê qutabiya me amaje pê kirî, me got karlêk herdem dij karlêkerî dest pê ketin. Dê berev alozê çalakger veçît û şnîga di dîv de berev berhemî veçîtin. Hemî dema dij karlêkerî dest pê key dê çîne alozî, dîv de dê çîne Wiza berhemî. Gelê qutabiyan ciyawazî di navbera alozê çalakger û karlêkerî de em bijnevê wiza çalakkirinê ya rastewan e û ciyawazî di navbera alozê çalakger û berhemî de gelê qutabiyan em bijnevê wiza çalakkirinê ya pêçewan e û ciyawazî di navbera wiza berhem û karlêkera gelê qutabiyan em bijnevê delta Êç. Û ji bîr neke gelê qutabiyan karlêka me rasta wan e û pêça wan e. Ya rasta wan e anku ya pêşiyê bi salê bûye ramana wê ew e rasta wan e germî der e û ya pêça wan e dê bîte germî mij. Gelê qutabiyan. Dê hindek cara qutabî pirsyar ket aya ev corê pirsyarê çawa dê bi şêwê hilbijartin êt. Gelê qutabiyan ev corê pirsiyaran dê êtin pirsyarê de dê du bira dete me dê birayekî ji vana bo me kete pirsyar. Bo nimûne li wî zarî hat bi got weke delta êça pêşiya kar ligekê salib deh bît û eya î eya pêça wane jî 40 kîlo col bîtin got bo aya wiza alozê çalaker dê bîte çend ku eve kiribû it nav bersivan da it Pirsyarên hilbijartinan de. Ev vî şêwe gelê qutabiyan ev pirsyare bi şêwê hilbijartin dihên. Û gelê qutabiyan li vê rîjê em hatîne dîmayeke wana xwe ya evroke heta em wahîne waneka dîtir xwe dê gel hewe bîtin.